Îro li bajarê Qamişlo li Hola Zana pêşengeha pirtûkên zimanê Kurdî tê bidawîkirin. Her wiha sê roj hate berdewamkirin. Ji pazdehê Gulanê dest pê kir heya hevdehê Gulanê hate bidawîkirin. Armanca pêşengeha pirtûkên zimanê Kurdî ew e ku pêşgirtiya nivîskarên Kurdî werin kirin û hîn bêhtir nivîsandina zimanê Kurdî werê nivîsandin û werê belavkirin û ji bo nefşeyên nû ê li herêma Cizîrê û giştî herêman xwendin nivîsandina Kurdî zêdetir bibe û werê belavkirin. Em jî niha bi hev re em ê derbasê pêşengeha pirtûkên Kurdî bibin û bi hev re bibînin. Abdulmecîd Xelef, endamê Komîteya Amadekar ya Pêşengeha Pirtûka Kurdî beşê dua yanî dewra dua. Ji xwe weke ev pêşengetî li darxistin ser sê roja 15 û 16 û 17 mehê bi boneya zimanê Kurdî ye. Em dixwazin armanca me jê ge em karibin Çanda xwendinê bi zimanê kurdî em bêtir belav bikin, bêtir li zimanê kurdî miqate bin û hêjayî ji bo roja zimanê kurdî em karibin pêşengehekê wilo hemû pirtûkxaneya û saziya bi şikal da kom bikin di cîkî de û nivîskar û xwendevanêkê tên yan êgê çi kesê tê serdana pêşengehê em karibin komcivînekê bi vî rengî çêkin wê gelekî baş be. Ji xwe saziyê li vê deke hazir, weşanxaneyê li vê deke hazir 32 ne. Navnîşanê pirtûka 3035 in, jimara wan 12140 in. Pirtûk in ji derve hatin cem me, ji bakur, başûr, rojhilatên li vê dikê hazir in. Berhemê wan li vê dikê ne, bi xwe ne li vir in lê berhemê wan li vê dikê ne. Wek mesela Lorya, Avesta, Lîs yanî gelek e, dor teqrîben deh saziyan e, weşanxane ne. Wekî din ji xwe beşdarbûna jinê li vê dikê yanî wek dibê nivîsandina jinê ew berhemên jinê li vê dikê serê 45% e, gelekî baş e. Ehmedê Huseynî helbestvanê Kurd ji xwe yani tişta herî giring di mesela pêşangeha de ne li vir bi tenê li seranserî dinyayê ku peywendiyeke gur û germ di navbera xelkê û pirtûkê de bê avakirin pirên tund, pirên reh daçikyayî ew pirana bikaribin zanînê, hişyariyê, zanyariyê ava bikin û bikaribin ji bo xwendevanan jî zemînekê ava bikin ku asoyên xwe yê têgihiştinê, yê perwerdeyê, yê zanînê ew bi xwe jî berfireh bikin. Ji bo me Kurda îca mesele gelekî taybet e. Çimkî bi salan qedexekirin û binpêkirin û çewisandina zimanê Kurdî îro wexta em têne raserî pirtûka Kurdî dimînin piçekî ji me re xerîb tê. Bi taybetî nifşê nû yê ku bi zimanê dagîrkeran perwerde bûye. Di serencama dawî de mê wisa bibêjin, eger Kurd û bi nifşên xwe û bi li gorî temenên xwe û li gorî zanînan xwe yanî fêrî xwendina bergê Kurdî bibin ê pirtûkê vê qunaxê di têra me dike. Û ca eger ji xwe pirtûk bên belavkirin û bi nifşê nû re peywendiyekê ava bikin û bikaribin em bibêjin ciyê xwe di rihê insana de, di xeyala insana de, di hestê insana de cihê xwe bigirin, ji xwe wê daha baştir be. Zara Mihemed, endama rêveber a Weşanxaneya Şilêr. Ji xwe îsal di duyemîn pêşengeha pirtûkên kurdî ye bi boneya zimanê kurdî desteya çandê li dar dixe. Rastî îsal sala duyê ye ew hejmara beşdaran yan jî xwîneran yan jî nivîskaran ji bo vê pêşengehê gelekî kêm e. Bi taybet ku ewqa pirtûkên me kurdî hene, ewqa pirtûkên kurdî bi dest me dikevin. Cihê yanî wilo dilnexweşiyê ku îro em kesekî nabîn yanî tenê em hazir dibin weke cihê weşanxaneya pirtûkê me hazir in. Yanî par digotin pirtûk biha ne em ê nikaribin werin bikirin. Îsal va pirtûk jî me gelekî me erzanî jî dayê ku em bêjin wela çima nayên. Lê pirsek me li vir heye yanî ev pêşengeh wê tim wilo dewam bike yan jî wê bimînê. Em nizanin yanî ev tê darxistin em tenê bi xwe dimînin li vê derê. Ne xwendekarekî dibistanan tê, ne xwendekarekî zanîngeha tê, ne saziyên me tên. Yanî cihê xemgîniyê ye bûm yanî cihê mixabiniyê ye jî îro ku pêşengeheke kurdî li Rojava tê lidarxistin. Ew umîda me bû, xewna me bû ku em pirtûkên kurdî li ber xwe bînin, em weke pirtûkên hemî dinyayê li ser li pêşengeha bibînin. Lê ev tişt rastî nayê dîtin.